Wextekî kin de wê çap bibe û bi navê prodüksiyona Vîn em ê çap bikin. Albûm guman dikim di meha niha de wê derkeve û niha ez em niha li Duhokê ne klîbeke li ser Haro Baso dikişînin. Derhênerê me Husên Hesen e. Em bi wî re cara sisiya dixebitin. Albûm xebata ku em bêjin teknîkî ez li Elmanya xebitîm û beşa stûdyo û enstrûmana jî em li Stenbolê xebitîm. Albûm cara yekemîn ez destpêk heta dawî aranja wê yanî sazkirina wê min bi xwe çêkiriye. Heft stranê min heye ku min çêkiriye gotin û muzîk ya min e. Stranên gelêrî hene, stranên ku min ji derve standiye hene. Gelek curên taybet hene yanî em bêjin curên cura caz jî heye û teherê gelêrî heye ya şeklê cuda jî mirov dikare bibihîse. Min dixwest min xwest ku ev albûm zêde adizbûnê neyne û her însanê jî karibe guhdar bike. Albûm bi 15 traka pêk tê. Yek stran bi versiyonekî cuda me çêkir. Yanî 14 stran lê yek stran jî em bêjin plus plus yek stran. Girê basa te gel vîn çawa ye? Çend klîpa dê bite ji vî albûmê dirust Em ê vê carê du klîp bikişînin lê heger li gor daxwaziya guhdarvanê me em dikarin zêde jî bikin. Niha du klîb in. Niha wextek wextek kin de yanî tenê ji bo klîp hatim û ji bo wê jî min zêde wextek dirêj bîleta xwe nestendiye. Yani ji bo heft roj ez hatime du klîbê ez ê vegerim lê du go berhem derket çap bû ez ê dîsa bêm ji bo bernama û ji bo konserta ez ê guhdarvanê xwe re strana bêjim. Yekbûn pirseke saetî bû te yekbûn li kî ku derê dijî te li Tirkiye dijî yan li Almanya dijî? Ez li Almanya dijim ev e çar sal e li Almanya me. Zewcî? Belê. Li dimayê te çi hebû cemawerê? Ez dikarim bêjim ev berhem ji bo her kesî ye ji ber ku gelek cureyên cuda hene û hêvî dikim ez bawer dikim jî wê bi dilê wan be ji ber ku gelek stranên Ez bawer dikim çar ya jî pênc stranên aliyê herêma vir jî min gotiye. Hêvî dikim bi dilê wan be.